Şaredara Uskudarê Sînem Dedetaş jî di nav de çar kes ku du roj berê bi operasyonê hatibûn binçavkirin û derbarê wan de biryara girtinê hatiye dayin. Di çarçoveya lêpirsîna ku ji aliyê Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê ve tê birêvebirin de, karûbarên dozgeriyê yên şaredara Uskudarê Sînem Dedetaş û pênc kesên ku du roj berê hatibûn binçavkirin bi dawî bûn. Ji bo du cîgerên şaredara Uskudarê jî biryara kontrola edlî hate xwestin. Dadgeriyê Dedetaş jî di nav de derbarê çar kesan de biryara girtinê, ji bo du kesan jî biryara kontrola edlî da. Di serî de Yenî Partî û gelek siyasetmedarên muxalif bertek nîşanî girtina Dedetaş dan. Serokê Giştî yê Partiya Yenî Ozgur Uzel da xuyakirin ku girtina Sînem Dedetaş êrîşeke li hember hilbijêran hatiye kirin. Bi awayekî rasterast em berê xwe didin Stenbolê ji wê derê nûçekhanê Nûçe TV Eyûb Ok beşdarî vê bernameyê dibe. Eyûb dema te baş be îro partiya nû ya Ozgur Uzel Yenî Partî meşekê organîze dike. Ev meş wê di çi derbarê de be û rewşa herî dawî ya pêvajoyê çi ye li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê jî? Îro ji ser girtina şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglû re 500 roj derbas bû. Wekî tê zanîn di 19 Adara 2025 de Şaredarê Şaredariya Bajarê Mezin a Stenbolê Ekrem Îmamoglû jî di nav de li hember sed kesan operasyonekê hatibû lidarxistin û piştê wê rojê jî li hember şaredariyên CHP'yî operasyon her berdewam kiribûn û do heya do jî şaredara Üsküdarê Sînem Dedetaş hate girtin heya vê astê hat. Özgür Özel Serokê Yeni Partiyê jî bi münasebeta roja pêncsedemîn ango piştî 500 roj li ser girtina Ekrem İmamoğlu re derbas bû vê wekî komployekî li hember partiya xwe bi nav dikin. Dê îro saet heştan da êvarê li Beylikdüziyê ku Ekrem İmamoğlu cara yekem li Stenbolê li wir dest bi şaredariyê kiribû dê meşekî li dar bixe. Dê meş ji pêşê şaredariya Beylikdüziyê dest pê bike heya Yaşam Vadisi wekî qadekî seyranê ye, parkekî mezin e li wê derê, dê heya li wê derê bidome û li wê derê di derbarê pêvajoyê de geşedanên dawî pêvajo heya îro hatiye û siyaseta destlatî a li hember partiya wan dê daxuyaniyan bide. Mirov dikare bernameya Ozgur Ozel a li Stenbolê bi vê awayî xulase bike. Belê baş e. Eyûb ger em behsa Yenî Partî û CHP'ê bikin. Niha Yenî Partî û CHP ji hev cuda ne. Piştî Ozgur Özel îstîfa kiriye, Partiya Yenî ava kiriye. Cudabûna bernameya Partiya Yenî ya nû ji bernameya CHP'ê taybet çi ye? Yani mirov dikare wisa bibêje heya niha tu xetekê em bêjin pir zelal heya ku kongreya xwe yekemê jî li dar bixe mirov pir nikare şênber bibêje. Lê wekî çarçove di destê me de naveroka ew çarçoveya hatî diyarkirin xalê bingehîn ku hatine danîn mirov dikare bêje siyasetekî lîberal a nû dixwazin pêş bixin wekî xetekî liberal demokrat bi nav dikin. Lê wekî eleqedariya Kurdan mirov dikare bibêje yanê mafê Kurdan, mafê perwerdehiya bi ziman ku heya îro jî gelekî rojevek sereke yê Kurdan e, taybet Kurdên li Bakurê Kurdistanê ye. Wekî perwerdehî na lê belê wekî mafê hînbûnê pênase dike. Hê jî di hêla perwerdehiya bi zimanê Kurdî de seknekî pir zelal şênber di bernameya wan de tune ye. Dîsa mijarê qeyûm û her wekî din ev bêhiqûqiyê ku di nav van salên dawî, deh salên dawî li hember Kurda hate meşandin, îdia dike ku bi desthilatdariya wan de dema bên desthilatiyê dê ev pêkanîn bi dawî bibin û dewletekî hiqûqê bê avakirin. Dîsa pergala serokkomariyê niha li Tirkiyeyê heye, dibêje em ê dîsa vegerin pergala serokwezîriyê ha meclîsê ku rola meclîsê zêdetir bû, girîngtir bû di wê de. Dibe em ê vegerin wê derê. Yani wek xat xalê sereke mirov dikare wisa diyar bike. Bi demê re piştî kongre pêş ket xalên ev xal kongreyê de hatin nîqaşkirin zelal bûn mirov dikare şênbertir bipeyve. Lê belê wekî partiyekî nû ye. Gelekî geşedan di nav de hene, gelek tevlêbûn çêdibin û gelek dê endekê heya ku cihê xwe de rûnê veqetîn jî çêbibin. Dema wisa tiştekî şênber mirovê gavê.